Ji veya ji bafpîrê me de dest pê dike. Li vê bilga me zinarê. Ev bilga wîdorî we. Ji werê awarê zîvira ji sînorê qubalê heta sînorê wê li zinar. Zinar cikî dîrokî ye. Wextê min dibin zinar, dîrokiya wê jî kê bixurtîne. Axa wê axek bereketlî ye, axek pîroz ye. En dîrokiya wê, en ewa wê jî kê ev tiriyê merzûne ye. Qaşla wî zirave û ji bo dems û bastêq û benî uygun e. Ji ber ku vî evî ji bavpîrê me de hatî heta îroro bi sala em vî karî dikin. Ez jî kê ji pey dayîk û bavê me de em jî kê di nav vî karî de ne. Em jî kê em hîn dîroka xwî berê, dîroka xwe berdewam dikin. Ji 15 Eylûlê wextê ku tirî neh derkeve, heta ku tirî dernekev em dest bi vî karî nakin. Va we jî kê wek DJ me jî kê çawa ye, yanî îro tesîsek werê rehet rehet nayê ser niga. Me vî tesîsî me ava kiriye, em karin sal 12 meh. Sal 12 meh em karin ev kar bikin. Min ne rû, ne saet ez dibêjim, sal 12 meh. Lê belê em xunaxin navî karî, em me ji bavpîrê xwe menanê xwe helal derxisî, em jineka pêvtir jî helal bikin. Evvana esinda ê heqîqî li benî evin ku benî bi xwe bine wan rûyê derkêwa û hefkî zû ve bûne tê. Çend rojê din ku zîvirîn ku spî nevegeriyan wek bû nebûn artkirî, ewana sedî sed sextene. Dîroka me Kurda bû jî berê girt rastî. Wextê ku diçûn şevbihêrkê hevdû, di şevbihêrkê de li wê derkê zaten ku dims û benî dana tanîn, ew mal ne mal bû ne ew bû. Êlê berê îro dîrok hûn dakirine. Kes nema derecem kes kişi. Çen hebe ku tên ba me ku hinek ulo hin me nazikin tên cana dibe ziftan yaptın ve kama ben ni xwarim. Kuro ka wa çima hunde bije geri yani dibe wala hem nema karim.